Em ê behsa gera heftem ya civînên Komîteya Destûrê bikin. 21 Adar yanî du her sê şandên Komîteya Destûra Sûriyê gihiştine bajarê Cinêfê li Swêsera ji 21 yanî ji do heta 25 vê mehê wê gera heftem civînên gera heftem li Cinêfê berdewam bikin. Ev civînên desteya biçûk ya Komîteya Sûriye, Komîteya Destûra Sûriye ew jî bi serpereştiya şanderê Taybet ê Neteweyên Yekbûyî ji bo Sûriyê Geir Pederson birêve diçe. Ew civîn wê girtî bin yanî ji ragihandinê re girtî bin, ji aliyê din re girtî bin, tenê ew ê di nava xwe de wan civînan birêve bibin. Desteya biçûk ya Komîteya Destûra Sûriyê ji 15 endaman pêk tê, ew jî ji hikûmetê, ji opozisyonê û ji civaka sivîl in. Min berî niha ji we re behsa civaka sivîl kiribû. Piştî pênc gerên Komîteya Destûra Sûrî û rawestandina neh mehan ji danûstandin û hevdîtinan, êdî 22 yê meha dehan 2021 yanî sala derbas bûyî, gera şeşem ya civînên Komîteya Destûra Sûrî li Cinêfê dîsa dest pê kiribûn. Lê li gorî ragihandina şanderê taybet ê Neteweyên Yekbûyî ji bo Sûrî Geir Pederson, ew ger jî bê encam bi dawî hatibûn û wî eşkere gotibû ku ew bê hêvî ye. Berî gera şeşem bi serpereştiya Pederson li ser çar dosyayên kar hatin kirin ku di sala 2007 de dest pê hatibû damezrandin ew komîte yanî 2007 de edî plan danîbûn ji bo ku ev civîn dest pê bikin. Li ser çi xalan wê gotûbêj çêbûba yanî dosya çi bûn yek mercên giştî yên hukimraniyê veguhastina siyasî yanî întîqal siyasî mijara destûrê mijara hilbijartin û şerê li dijî terorê. Ev xalên sereke yan jî pakêtên sereke bûn ku her sê aliyan li ser lihev kiribûn yanî her sê alî opozisyon, hikûmet û neteweyên yekbûyî ku munaqeşe bikin, gotûbêj bikin. Di gera şeşem de şanda hikûmeta Sûriyê prensîbeke din ya girêdayî serweriya Sûriyê û yekîtiya axa Sûriyê pêşkêşî civînê kiribûn, pêşkêşî Neteweyên Yekbûyan jî Pederson kiribûn. Şanda opozisyonê jî bêguman wê jî tiştek pêşkêş kir di gera şeşem de. Wê jî prensîbeke girêdayî artêşê, hêzên çekdar, hêzên emnî û îstîxbaratê pêşkêşî civînê kiribûn. Ev di di gera şeşem ya danûstandinên civînên ya jî danûstandinên komîteyê destûrê de. Nûnerên şanda civaka sivîl jî Wan jî tiştek pakêtek pêşkêş kirin. Pakêta wan çi bû? Prensîba serweriya yasayê, mijara terorê û tundrewiyê. Wan jî xalên ji bo wan girîng ya civaka sivîl ew bûn. Ev hemû di gera şeşem de hatibûn kirin. Sala derbas bûyî. Komîteya Fereh ya Destûra Sûrî vê ji we re bêjim tenê ji bo zanyariyekê. Komîteya Fereh ya Destûra Sûrî ji 150 kesan pêk tê. Komîteya teng ji 45 kesan pêk tê, her aliyek 15 kes yanî 15 endamên ku hikûmeta Sûriyê ne, 15 endamên opozisyonê ne, 15 endamên civaka sivîl in ku ser bi neteweyên yekbûyî ve ne. Komîteya Destûrê di Êlûna 2019 de hatibû damezrandin. Piştî mehekê ji damezrandinê êdî rêkeftin li ser hatibû kirin û pêk hatibû ew jî evane hemû bi erêkirina Neteweyên Yekbûyî û Encûmena Asayîşa Navdewletî ne.